Gudarên ezîz, gudariya bernameya Radyo Rya Teze, diyarî kar û jiyana zanyarê Kurdayê gewre, ronakbirê gelê me yê bi nav û deng, dramaturg, helbestvan, werger, bavê zargotina kurdî, akademîsyan, Profesor Hecî Cindî Cewarî bikin. Radikdarên hêja, dîroka gelên me de her devranekê qeyremanên xwe danîn vê cîhanê. Nav û karên kîjana jî di nava bîranîna gelêrî de mane û nava efrandina gelêrî de beyt û strana ser wan sêvirandine. Navên van kesên mezin weke stêrkan dişixulin û riya paşerojê ronî dikin. Ji vana yek jî navê zanyarê kurdayê mezin, bavê zargotina kurdî, zaneyê edebiyetê, prozaîk, helbestvan û dramaturg, rojnamevan, wergêr, mamosta, karkirê civakî Hecî Cindî Cewarî ye. Her cara gava ez bernama dereqa kar û jiyana kesên va emekdar bi nav û deng amade dikim, dijwar e di veşanekê de temamiya kar û barê wî bînim ber çavan. Lê çi jî heye guhdarên ezîz, ez ê hewl bidim li bernama me ya îroyîn de bi kurtayî lê bi xetin gihîştî kar û barê ronakbirê gelên me yê xwe yê emekî mezin raberî wekim. Ev zanyarê yê mezin ku 103 sal berî di mala gundîkê nexwendî û rêncber de li gundekî ji cîhanê qetiyayî hate dinê. Lê dawiyê kiriyamet û zanîna xwe ne ku tenê navê malbeta xwe lê êsa jî çanda gelên xwe û zargotina kurda da nasandin. Hecî Cindî Cewarî 18 Adarê sala 1980 li gundê Emençayîra Dîgora Qersê ji dayika xwe bûye. Dawiya Şerê Cîhanê yê Yekemîn sala 1918 gava artêşên Tirkiyeyê êrîşê tînin ser herêma Qersê, hîngê Qers nava sînorê Împeratoriya Rûsyayê de bû, 16 gundên Êzdî navçeya Dîgorê koç dikin ber tirsa zor û zilma Roma Reş. Wê rewşa giran de Hecî Tifal dê û bavê xwe enda dike û ji ber vê yekê jî ev xistin sêvîxanên Qersê, pişt re Gumriyê. Piştî derketina ji sêwîxanê ev dibe xwendkarê xwendinxana bajarê Gumriyê ya pedagogiyê. Lê dema wî temam dike di salên 1920 1930 dibistana kurda ya qindexsazê Riya Teze mamostatiyê dike. Paşê ev li ser Fakulteya Fîlolojiyê ya Zanîngeha Êrîvanê de tê qebûlkirin û sala 1933 wê temam dike. Guhdarên hêja gelekî şam e wekî dengê zanyarî giring Hecî Cindî di fonda redaksiya me de hatiye parastin. Niha îmkana me heye em bibên çawa xwe xwe Hecî Cindî van rojê oxirmê giran dike bîra xwe. Qewaçiya Radyo ya Tiblîsê îro hatiye mala me û dixwaze weke çend giliya dereqa xwe û mala xwe bibêjim. Ez ê bêjim. Ez berê ewilin êtîm bûme sala 1919. Dê bavê min tune bûne, lap ez ê enda bûma, wekî hikûmeta Sowêtê ez xwe nekirama, ya Ermenistanê ez xwe nekirama. Û hergê zimanê ermeniya alî min nekira. Hergê ez pêş de hatime, ez hîn bûme mektebê di ermeniya de, dîbistanê di ermeniya de. Û serî zimanê ermeniya Min ê pêce rê qedandinê ya xwendinê ya zanebûnê. Ewa tiştek bû wekî pêşiyê di min gişk nexwendî bûn. Em êzdî bûn, êzdî jî gelek cara îzna wana tune bû wekî bixwendana, hikûmeta jî îzin neda. Demek êtîmxanê alî min kir wekî ez hînî zimana bibim û cuda gotî ya ermeniya pê re jî ya ûris ez hîn bûm ya îngilîsî hîn bûm wa bûm xwendin. Paşê bûm xayb mal. Helala min xwe jî êtîm bîye. Ev jî êtîmxana de mezin bî. Em her du jî rastî hev hatin, gavek em ji êtîmxanê derketin. Na hene pênc zarê me, pênc qîskêt me, wekî gişk xwendina wana gişk ya bilind in û du du jî na bûne ilmdar. Yek dereca muzîkê de, yek dereca doxtiriyê de. Dereca doxtiriyê de na qîza min e mezin e, Firîce dibêjin. Lê ya muzîkê de qîza min e çûke Nûrê em dibêjin. Her sekê dinê di du dersdar in, yek înjînêr e cihê dinê. Ew navê wan jî ez dikarim bêjim, navê yekê Zînê, Nûrê demek, Nazê û her du dinê Ferîde û Ferîce jî yê mezin in. Demek ez êtîm em ê her du êtîm bûn xweyê pênc zar a, pênc zar xwendina bilind û derecê Respublikayê de hikûmeta me de Ermenistanê her yek xwe lafik niha ber bi çav dike. Eva jî keremeke mezin e wekî me re hatiye û ne ki me re tenê hatiye. Eva esa ji cemaeta nava cemaeta me de pêş de hatine merivne zane û em wana ve şa dibin. Demek hikûmeta Sovyetê em ji wa çetnaya xilas kirin gihandin dereceke esa wekî na ji Teblîzê hatine wekî em bêjin dereqa mala xwe de. Mala me jî ya êzdiyan e ya kurmancan e û niha neviyê me hene, nevî xêr ji neviyê me, nevî çerkê me jî hene. Eva jî keremek mezin e, em şad in wan kulîlkê xwe ve, wan zarê xwe ve. Gava sala 1937 de pir kesên welatê Sovyetê bi sebeba bi maniya siyasî û Hecî Cindî jî davêjine hepsê. Wî sala 1938 bi rêvebirekî Kurd Cerdoyê Gênco û Ehmedê Mîrazî re davêjin zîndanê û ev di vir de qasî salekî tê zêrandin. Sûcê wî û Cerdoyê Gênco yê herî giran di vê yekê de dihesibînin ku ev bi Celadet Bedirxan re hatibûn girêdanê yê ku li Sûriyeyê û Lîbanê seroktî Partiya Kurdî ya Xwîbûnê dikir. Dawî eger ne nivîskarê Rûsyayê eyan Aleksandr Fadîyev û hevalê wî Ermenî ji vê zulmê vî xilas nekiran, ev jî vê biba şehîdekî represya sala 1937. Çawa Benedî gote we hela salê 1930 de dest pê kirî ev mektebê gundê Kurda de dersdariyê dike. Teknîkuma Êrîvanê Pişqafqasê Kurda de dersê zimanê Kurdî dide. Paşwextê ev isa jî Fakulteyê Unîversîteyê Êrîvanê Rilhet Zanînê de dersê zimên û edebiyata Kurdî dide. Bi destê wî gelek kitêbên zimên û edebiyata Kurda ya dersa hatine amadekirinê, kîjana hineka heta niha jî mekteba de didine xebatê û şagirtê Kurd zimanê xwe yê dê bi van hîn dibin. Salê 30 sedsala bihurî ev rojnama Riya Teze de dixebite çawa servêrê parê, paşê jî çawa katibê cewabdar. Ev salê dirêj mezinê seksiya nivîskarê Kurda bûye. Bûye delegayê Kongreyê Yekemîn ya Nivîskarê Ermenîstanê û Yektiya Sovyetiye berê. Ev şêstî salî zêdetir kel û cehd, dir û cewherî zargotina cemaeta Kurda ye dewlemend berav dikir û lêkolînê dikir. Kultura me gelekî kevn e. Axa kevn e, çiqa cemaeta me kevn e. Û kultura me wekî em bêjin dest bi zargotinê dibe. Zargotina cemaeta me gelekî dewletî ye û gelekî bilind e ji her aliya. Ji aliyê bedewiyê, kûrbana wê heye û zaf e. Esa jî meselok hene. Cemaetê gava xeber daye meselok ji pêr zanîne. Ça şêr şêr e, çi jin e, çi mêr e. Eva girîkî isan e, wekî nava cemaeta me de bû kulfet û bû mêr beramberî hev in. Û rastiyê jî jina kurd, jina kurmanc mêrê xwe re tevayî timê hazir bûye him qenciyê de him jî hergê Dijmin avîtine ser wana û wan her du bi hev re xwe kirine. Dîwana nehiştiye wekî em nivîsarê dest pê kin. Romê, Fariza, Ereba. Lema ji cemaeta me li ser zargotina xwe xebitiye û zargotina wê jî dîsa min çawa got gelekî belav bûye û zargotinê jî cemaeta me xwe kiriye. Dengbêjiya wê, ezberî gotina wê, hikayatê wê, kilamêt wê, Gelek gelek meriv heyr û hizmekarê zargotina me ye. Vê derece de ya zargotinê yek ez zû de xebitî me, sala 1930 de û gelek tişt hatine nivîsarê, hatine çapkirinê jî. Bes xebere em bîr bînin Memê Zînê, Memê Eşê, Dimdim, Sêva Hecî û gelekê dinê. Ewana bawer bike temamiya cemaeta me wana zane û ew sînor nas nakin, ewana difirin. Hergê Tirkiyeyê nahêlin wekî cemaet we bilipite hergê Îranê lê zargotina me, curê zargotina me tu hew zanî hewa bir dibin, cîkî cê dinê çin. Lê ma ji cemaeta me zimanê xwe bîr nekiriye û timê bi wana şa bûye. Nivîsara me jî hebûye. Nivîsara me ça Meleyê Cizîrî qirna 12 de û yê dinê Ahmedê Xanî wekî qirna 16 de ne. Ahmedê Xanî merivekî mezin bûye, zaf mezin bûye û miletnas bona cemaeta xwe jî xebitiye. Wextê de ew mekteb vekiriye, şagird hîn kirine û gotiye çira gerekê em jî bi zimanê xwe xeber nedin, em ji kêm kêmtir in. Lê tu were binêre wekî dîwana nehiştiye. Destnivîsara wî hebûye û heye niha jî derketine, ew destnivîsar wextê xwe de çap nebûne, lê paşê wextê me de çap bûne. Û hema li cem me Lêngratê Sêdar Rûdênko ser memizîna wî, memizînê nivîsiye, beyt serhatiye, ser we xebitiye û ew tercime kiriye, tercimeyê Ûrisî kiriye. Memizînê de ew çi ke em dixwazin wekî cemaeta me bibe xweyê dewleta xwe, bibe xweyê nivîsara xwe, nava memizînê de heye. Lema jî ew bûye sertaca bedewnivîsara me û temamiya cemaeta me bawer bike deraqa memizînê de zane. Ku ku qirafetê wan meriva yêke tîpa yêke tên bîranînê, ew jî gelekî tiştekî mezin e. Qere Tajdîn yek êsa bûye wekî bona hevaltiyê, bona merivayê temamê mala xwe daye şewitandinê. Temamî pê de pê de tek bikaribe navê cînarê xwe Memê bilind xwe ke, Zînê esa jî bilind xwe ke. Demek merivê wa hene nava me de, merivne wa wekî bi zargotinê hatine gihîştine me. Pê re jî ez dixwazim bîr bînim kela dimdim yanê ji dimdim. Eva sertaca me ye, eva tiştekî êsan e wekî Cemaet rabiye pêşiya Fariza û Romê şer kiriye bona azaya xwe, ew ji qirna 16 de. Kela dimdim hê heye û cemaet dora wê her sal diçin dibînin, dora wê digerin. Zanin wekî şehîdê wî hebûne, zanin wekî mêrê issa, kulfetê issa pêş de hatine, wekî xûna xwe dane, xwe dane kuştinê, tek bikarin azaya cemaeta me dest bînin. Eva pirseke gelekî mezin e, wekî hê hê jî em dibihên û hê hê jî gele ilmdarê ser wana bixebite. Hema ser dimdim kela dimdim wekî girêdaya azaya cemaeta me re. Roja îro ji gava cemaeta me par parî bûye, kerkerî bûye, him Romê de, him Îranê, him Iraqê, him Sûriyeyê û li ciyê dinê. Ew gişk dixwazin wekî çak miletê dinê aza bûne, aza dijîn. Ewana jî dixwazin aza bibin, aza bijîn. Bikarin bi zimanê xwe xeber din, bikarin bi zimanê xwe binivîsin, bikarin tedronê xwe hazir kin û gelê tiştê dinê. Dixwazim bêjim cemaeta me hişyar bûye û cemaetek esa wekî bi aqilbendî bûye, zor bûye. Lê bona miletê dinê xebitiye. Gel li nava hema Romê de û ciyê dinê gel li ewledê me eyan hebûne. Lê bi navê Romê pêş de hatine. Li navê Faris û Ereba. Cemaeta me cemaeteke kemal e, xweyî nav, xweyî namûsê, xweyî efrandinê û sêwrandinê. Em niha Ermenistanê de dijîn. Bira şên ve Ermenistan. Ermenistan da me elîfba, me karibû bi zimanê xwe binivîsin. Eva keremeke issa mezin e, wekî em nikarin çawa razîbûna xwe bêjin, şikirbûna xwe bêjin. Niha pêş de hatine nivîskarên me, ilmdarên me, şaîrên me, muzîkantên me gele gele. Û eva yeka issa jî efrandinê me derbazî welat welata bûne. Niha giş zanin wekî Ermenistanê de heye gazetek issa çawa Riya Teze wekî ji sala 1930 neşir bûye û heta niha jî demek çap dibe, neşir dibe û gele tiştê rind tê de hatine nivîsarê wekî bona tarîxê gelekî ferz in. Wê şûnda ez dikarim bêjim wekî radyo me ji dest pê bûye sala 1930 de. Radyo wekî niha dîsa dixebite û radyo jî kadirê dengbêj pêş de hatine, kadirin issa wekî serwêriyê wê dikin. Belê, Hecî Cindî temamiya emrê xwe yê femdarî pêşkêşî xebateke issayê ziyaretî kiriye. Çawa ku folklorzanî ye, beravkirin û neşirkirina nimûnê zargotina cemaeta me yê dewlemend ku îro bona kurdzana bûne serkaniya lêkolînê ye nemeçiqî. Serhîmê qinyatê beravkirî evî xebatê folklora kurmanca, destanînê kurdî yê mêrxwesî, berewikê mesele û metelokê kurdî ya qîmetlî, 5 cildê hikayatê cemaeta kurda û yê mayîn amade kirine û neşir kirine. Evî tekstê destanê kurdî eyan Memî û Zînê. ker û kulik berav kiriye û bi ilmî şirove kiriye. Xebatê wî ye şaxê eposa Rostemî Zale Kurdî, şaxê eposa Koroxliyê Kurdî, nîşandayîna dostiya Ermeniye û Kurda nava zargotina da, berevoka tercimê efrandinên nivîskarê Ermeniyê Abovyan, Tumanyan, Îsakyan û yê mayîn dereqa cemaeta Kurda û kultura wê yê miletiyê de hêjayê gudariya mexsûs in. Heciyê Cindî xudanê gele miqalê dereqa pirsê zargotinê, edebiyatzaniyê başqe başqe ne. Belê gudarên hêja ji hêla her kurdekî kurdhez û vêjahez ve baş tê naskirin. Heciyê Cindî saxiya xwe 80 pirtûkên giranbaha ve pirtûkxana kurdî hê dewlemendtir kir. Ev berhemên vî ya zanyariyê ji ber pênûsa Kek Hecî û hem jî berhemên yê wergêrvaniyê yên folklorî û perwerdiyê bûn. Pey vefatbûna vî pênc berhemên vî yên destnivîskî yên çapnebûyî jî mabûn. Sala 1957 Yêrêvanê berevoka folklora kurdî ya duyamîn bilî kar û barê zanyariyê pedagogiyê yê bi heyecan Hecî Cindî bi awayekî êgin û lez berdewam dikir beravkirin û lêkolîna folklora kurdî ku em dikarin bi nav bikin weke xaleke jiyana wî ye sereke. Sala 1957 li Rêvanê berevoka folklora kurdî ya duyamîn hate veşandinê ku Hecî Cindî ji ber zorê zarbêjan girtibû berav kiribû. Varyantên Beyt Seratyan berhemên epîkî yên ku xistibûn nava vê yên weke Mem û Zîn, Sêva Hecî û Siv û Zelîxe, Xatê Xanim, Dimdim û yê din e. Cara yekemîn bi zimanê kurdî hate veşandinê varyanteke eposa ermeniya ya qehremaniyê ya Sasûnî Davîd ku bal kurda bi sernavê Dawûdê Sasûnê eyan e. Ev berhem Hecî Cindî ber zarê zargotinzanê bi nav û deng Ahmê Çolo girtibû. Hemû tekstên veşantî bi diyalekt zarovê kurmancî ji ber zarê zarbêjan hatine girtinê ser bingeha tîpên kîrîlîk. Nava berevokê de hatibûn bicîkirinê her usa jî hekiyat, stranên lîrîkî û yên dinê, mesele û metelok û têderxistinok. Bûyareke balkêş nava kurdzaniyê de hesab bû li Moskowayê sala 1962 de çapbûna berevoka Beyt Seratiyên Kurdî yên epîkî. Di vê de cîwar bûbûn destanên gelêrî yê herî navdar yên romantîkî û qeyremanî. Amadekirina tekstan bona veşandinê, pêşgotin û komentar bi destî Hecî Cindî hatibûn bicîhanînê. Evî her wiha tekstên van Beyt Seratiyên jî berav kiribûn, Xecê û Siyabend, Leylê û Mecnûn, Ker û Kulik, Mem û Zîn. Salên 1972 an û 1975an dîsa du pirtûkên Hecî Cindî hatin veşandinê, Stranên Gelêrî û varyantên eposa kurdî îranî Rostemî Zal. Di van salan de Hecî Cindî çend gotaran di çapemendiyên de diweşîne ser folklora kurdî, bi taybetî ser lîrîka kurdî ya gelêrî. Sala 1985 a Hecî Cindî xebata monumental dide weşandinê ya meselê û xeberokê di kurdî ser 785 rûpêlan. Berhemên vê berevokê em dikarin bi nav bikin weke ensîklopediya jiyana kurdan. Ev weke kodeksa moraliyê dihesibînin ku ji nifşeke derbazî nava nifşa dinê bûne. Mesele û metelokan de hatine nirxandinê û bi wayî bedevetî nîşan dane goşeyên jiyana kurdan yên cida cida bîr û bawer, dîtinên gelêrî yên moralî, etîkî û estetîkî hatine diyarkirinê. Bi xebatên xwe Hecî Cindî kedeke mezin kire nava xezna folklora kurd de. Emekî Hecî Cindî mezin e sojî derecê edebiyata bedevetiyê de. Ev hesab dibe kesekî hîmdarê yektiya nivîskarê Ermenîstanê ya Sovêta berê. Serhatî Oçirk, şêr û romana wî yê hewarî bi zimanê ermenî û rûsî jî rûnayî didine. Hecî Cindî isa jî efrandinê nivîskarê ermeniya vergerandine li ser zimanê kurdî. Van sala ev isa jî gelek hekiyat û nimûna zargotina kurda tercimeyî zimanê ermenî kiriye. Bûna emekî mezin di nava kurdzaniyê, folklorzaniyê, edebiyetê, pêşdabirina kultura û perwerdê nava cemaetê de bêyî xweyîkirina dîsertasyonê sala 1964 a navê doktorê ilmê fîlolojiyê dane Heciyê Cindî û evî qada profesoriyê dest danî. Ev hêjayî navê karmendê zanistiyê ya Respublika Ermenistanê emekdar bûye. Ji sala 1972 de ev hatiye pijartinê çava endam nûçegiyanê Akademiya Zanistiyê ya Iraqê. Ev bi deha ordên û medalê dewletê ve bi çend qedirnamê şêwra Respublika Ermenistanê ve hatiye revekirinê. Lê hêlek din jî li nav Yektiya Rewşenbîrên Kurd, li nav Yektiya Nivîskarên Kurd, li nav Akademiya Kurdzaniyê di rojnamê û kovarên zimanî de roleke giring lîstiye. Hecî Cindî ji alî roman û jiyana xwe de jî mirovekî zane û pêşketî bû. Li nav yekemîn refên Kurdên Qafkasyê ne yên ku keçên xwe dide ber xwendinê û ew wana dişîne dibistanên bilind. Ev li nav refên pêşemîn Kurdên Kafkasê yên ku keçên xwe bêyî qelen dide mêr. Dîsa ev bû ku li nava civaka Kurdên Sovêta berê yek ji yê herî bêtir berhem efrandine. Bêgilî, xezna berhemên kurdî yên gelêrî yan giranbiha hatine beravkirinê ji aliyê Hecî Cindî de û xebata zanyar weke efotî qeyremaniya zanyariyê hate nirxandinê. Sala 1964 a zanyarî berçav diket pîntîlêjansî, kultûra bilind û xwepişkêşkirina bêsînor hemberî karê temamiya jiyana xwe berhemdariya kurdî ya gelêrî. Bîr û ramanên wî yê bilind diyarbûna xwe dîtin nava romana hevarî de. Ya ku mirovan metelmayî dike bi vê helaliyê û paqijiyê kîjanê xwedan ev nivîsandiye. Em dengê nivîskar dibên, yê ku di nava xwe de aqilbendiya hekiyat û destanêt kurdî civandine, yê ku bîr û bavar, raman û xiyalên gelê xwe diyar kirine. Hemdeman karkirina Hecî Cindî bilind nirxandin. Bi wekî gelekî xweş û bi cî û var dîtina xwe dereqa vî de diyar kiriye akademîk Kedrov yê ku kifş kir ku Hecî Cindî li Yektiya Sovyetê gelek derece de cî yekemîn distand nava kurdên welêt de. Ev bû xwendkarên kurd yê yekemîn. Berendamê zanyariyê yê yekemîn nava kurdan de, doktorê zanyariyê yê yekemîn, nivîskar, wergervan, Edebiyatzan û folklorzanên mezin Lomonosovê gelê Kurd yê eynî karkirina Hecî Cindî hemberî ya înstîtûteke zanyariyê ya temam dikin. Belê gudarê ezîz, emekî Hecî Cindî hevcê pesnandina zêde nîne, ev bi xwe bi jiyan û karê xwe gelek tiştî dibêje. Emekê wî bûna silsiletê paşwextî qenyatî lêkolîniyê dewlemend e, serkaniya nemiçikî ye. Hecî Cindî kubariya temamiya cemaeta me ye. Berbihêrî, dilovanî, merivhezî, heqî û rastî xeysiyetê ilimdarê kurd de nîşana here kifş bû û bona me her yekî mesela jî hînbûniyê here baş in. Profesor Hecî Cindî Cevarî yekê Gulanê 1990 salê Temenê 82 salê xwe de çû ber dilovaniya Xwedê. Jiyana Hecî Cindî bi çi awayî ev diyar bûye nava fotoyan û bîra qewimtiyê û nêzîka de bi baqijî û hêvîdariya xwe ya mezin me metel û zindegirtî dike. Navê Hecî Cindî Cevarî di bîranîna gelên xwe de weke şexsekî xweyî talant, kemala bêsînor, weke xwedanê erûdîtsiya mezin, weke mirovê camêr, comert, maqûl wê dewr zemana bimîne. Em bi navê Hecî Cindî Cevarî serfiraz û serbilind in. Gudarên delal, we bihîst bernama me diyarê kar û jiyana zanyarê Kurdaya mezin, bavê zargotina Kurdî, karkerê civakî Profesor Hecî Cindî Cevarî. Çavê werê biyê korbe çi zehmet e mirov dûr be. Çavê werê. zehmet e mirov gurbet. Pero baskên mirov gurbet Dayê çawa bê sebra min Pero baskên mirov gurbet Dayê çawa bê sebra min Dayê çawa bê sebra min Çavekirî çiwa bê min Berxwedana zekeratê Şer negotkarê zarê me Şer negotkarê zarê me Dayê çawa bê sebra min Çavekirî çiwa bê min Berxwedana zekeratê Şer negotkarê zarê me Negotkarê ayrî me. Dengê ji dûr ve bi heware Wek marê te gelkî sar e. Dengê ji dûr ve bi heware Wek marê te gelkî sar e. Mirov hesrên xwe nikare Dayê çawa bê sebra min Mirov hesrên xwe nikare Dayê çawa bê sebra min Dayê çawa bê sebra min Çavekirî çiwa bê min Berxwedana zekeratê Şer negotkarê zarê me Şer negotkarê zarê me Dayê çawa bê sebra min Çavekirî çiwa bê min Berxwedana zekeratê Şer negotkarê zarê me Negotkarê ayrî me. Mirin digire tüm her gave Carna khale carna bave Mirin digire tüm her gave Carna khale carna bave Car hevale car binave Dayê çawa bê sebra min. Car hevale car bê nave Dayê çawa bê sebra min Dayê çawa bê sebra min Çav vekirî çûma bê min Berxwedana zekeratê Şer negot karê zarê me Şer negot karê zarê me Dayê çawa bê sebra min Çav vekirî çûma bê min Berxwedana zekeratê Şer negot kanê zarê me Negot kanê ayrîne me Dayê çawa bê sebra min Çav vekirî çûma bê min Berxwedana zekeratê Şer negot kanê zarê me Şer negot kanê zarê me Dayê çawa bê sebra min Çav vekirî çûma bê min Berxwedana zekeratê Şer negot kanê zarê me. Guhdarên ezîz veşana me ya îroyîn temam bû. Careke din hefteya tê dîsa li ser vê navînîşanê em ê rastî hev bên. Amadekar û bêjera bernamayê Bahar Ozturkê ye. Hetanî bernamaya nû bimînin di xweşî û silametiyê de.